Dem baş Cîhat Koro rojeke germ ji rojên zivistana Holandayê bajarê Rotterdam. Xwedê ev bû hefteyeke tiştekî ecêb, tiştekî xerîb li Holanda rûy da. Wezîrên karên derve yê Holanda yê berê ji ber ku ev bû du roj dev ji kar berdaye yê berê navê wî Zelstra îdia kir ku sala 2006an li Li Rûsya di civînekê ku Putin Putin civînek çêdikir serokê Rûsyayê ew jî tê de hazir bû li gel serokê şirketa Shell ya Holendî ya Petrokîmawî ya berê serokê berê yê şirketa Petrokîmawî ya Shell. Ev derew derket ev derew e û derket holê Got wezîrê wezîrê karê dervayê yê Holendî Zelstra derewa dike. Ev bû hefteyeke hemû ragihandin. Rojnamenûs, rojnamevan bin, televizyon bin, radyo bin, karê karê hemûyan ku behsa vê derewê bikin. Û li ser sosyal medya, ser Twitter, Facebook û der û bara hemî miletê Holendî behsa vê vê tiştê dikir. Wezîrê karê derva dev ji kar berda. Çû perlemanê Got, Sîqeta milet bi min nema dev ji kar berda û hikûmeta Holendî jî dikira biketa ji ber vê derewê lê piraniya parlamenteran dîsa deng û sîqeta xwe da hikûmetê. Hat bîra min li Rojhilata Navîn li Kurdistanê li welatên Erebî, Sûriye be, Iraq be, Misir be, çi Xelîc be, li Tirkiye be, Îran be siyaset û derew ji hev cuda nabin. Eger tu derewa nekî, tu nabî siyasetmedar. Ji xwe em wek miletên Rojhilata Navîn ew kesê ku bêhtir derewa bike em dibêjin ev kes bêhtir siyasî ye. Ji xwe partiyên me li ser derewan ava dibin, ser derewan mezin dikin, derewan xelkê dikin ji bo ku dengê xelkê wergîrin ji hilbijartinan û tiştê din de. Kesayetiyên me, siyasetmedar li ser derewan xwedî bûne, li ser derewan jiyan dikin û berdewam dikin û maşallah dengê xelkê jî tînin û milet bi nav û bi serê wan jî son dixwe. Hikûmetên me yê Rojhilata Navîn bi temamî li ser derewan dieyşin. Li miletê xwe derewan dikin, li cîhanê derewan dikin, li li ser li ser medya ragihandinê derewa dikin û rojek ji rojan kesekî negot filan wezîr, filan reîs hikûmet, serok hikûmet, filan siyasetmedar Te ev derew kir, di dev de dev ji kar berde. Ji ber ku wek me got, derew û siyaset hevdû de girêdayî ne, ji hevdû cuda nabin li Rojhilata Navîn. Li Holanda jî ji bo derewekê ku Wezîrê Karê Derve Zelstra, Berêz Zelstra derew kir got sala 2006an ez hazir bûm cîvînekê ku Putin tê de hazir bû, derket piştî çend mehan hinek li pey li pey vê meselê ketin ku ev rastiya wê tune. Serok dev ji kar, wezîr dev ji kar berda, hikûmet dikire hilweşiya hikûmet biketa lê piraniya parlamenteran dîsa dengê xwe dane hikûmetê. Ji xwe li vê mînakê bifikirin. Ji xwe li vê mînakê û bidin bidin li hember hev. Li Holandayê û temamî Ewropa çi dibe, Rojhilata Navîn çi dibe, hûn ê zanibin Rojhilata Navîn çi çi welat in, çi dewlet in, çi gel in û çi hikûmet in. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Ev jî Rotterdam. Ev market hale ya Rotterdamê gelekî navdar e. Turîst gelekî tên li va dera. Ev e bibliotek, pirtûkxaneya Rotterdamê. Û ew a ew li paş min ev e kenîseya kevn e sala 1940 wexta şerê cîhanê ya duwemîn ku Hitler û Elmanya berê xwe dan Holanda ev bajar bombe baran kirin di sê saetan de bajar xistin erdê tiştek li ser rûyê erdê nema tenê ev ev kenîsa li vê derê ma tenê ev kenîse li vê derê maye di wa sê saetan de Hişt ku cih da Holanda teslîm bibe û di şer de bişke û bajar radestî Elmanya kir. Wek me got rojeke germ, rojên zivistana sar ya Holandayê rastî rojek xweş îro. Bimînin di xêr û xweşiyê de Cîhat Koro. Dem baş. Ji bîr nekin subscribe bikin qenê, îştirak qenê de bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.